Hecî însanê tesîsa vê îdê danî û ev îd ez xelkê û alemê dayî xwe ya kirên. Em vê îdê wî şexsî jî pîrozî dikin ê ev maf dayî jina û ev îd û ev roj jina re veqetandî em wî jî pîrozî dikin. Ev 8 Adarê yanî rojeka jinê ye. Rojeka serketina jinê ye. Rojeka jiniş bi desthilatiyê derketî heçî fêhm bike ew roj e. Bes em çi bikin? Nêv miletê me Êzidî de weka Bakur, weka Rojava, hinekî ji Başûr jî nehemê weka Rojhilat ev îd nehatiye pêşwazîkirin û nehatiye gerandin. Însanê ev fikrê serokatî naskirî ew însan zanê ev roja 8 Adarê roja îda jinê ye, roja serhildana jinê ye wê rojê zanin ew însan hesabê wê rojê dike. Bes mezî miletê me Êzidî xelkê me Şingal xaseten 8 Adarê xwe vala kiriba, 8 Adarê ji xwe re derketban, 8 Adarê weke gotî roja tesîsa jinê bû, roja îda jinê bû, roja serhildana jinê bû. Mezî miletê me Êzidî jî weke miletê dinyayê weke Bakur xaseten ê Bakur serê xwe hildaba niha îro hûn dibihnin rasta Bakurî bi desthilat ye û bi destê Tirkiye de ye. Vê rojê Pîş weke gotî gelek însanî vê rojê vê îdê digerîn û vê îdê pîrozî dikin. Xelkê Başûr wasî, xelkê Rojava wasî, xelkê Rojhilat wasî, heçî însan. Berê ereba çê nedikir, me hor bikê ereb jî pîş de çûne. Hema guhê xwe bide van qenata û van televizyona wê roja 8 Adarê heta Bexdayê jî kulînga wezînin bêjin Îdil Mera ye. Heke ne jinê be bi zimanê erebî negotin Îdil Mera. Ev ne bes bêjime te a Kurda bi tenê wa Êzîdiya bi tenê. Ev îd îda jina cîhanê ye. Niha xelkê Ewropa, xelkê mayberê her çar parça û çi Êzidî û çi Kurd û çi kî millet ê çoyî Ewropa ew roj yanî heta bi zilama jî gelek gelek medhê vê îdê de û vê îdê pîrozî dike. 2013 ba û baran bû yanî vê derê mala me hevalika me gotinê hevala netewî silavê min ji wê re jî heyne û weke gotî heçî însanî ew roj hatî wê rojê heval û ne heval silavê me ji me re heyne û îda wê jî pîrozî dikin. Hevala netewîn û du hevalî dibûn hatin mala me hevalê xemdar bû hevala narîman bû îda wan jî pîrozî dikim. Mala me ev îd çêkirin. Ez bêjime we xilala nîv saetê bi seda terempêl û bi şer giha êk bi şer bê fesal bû. Ez bêjim du hozan sê hozan gotin cihla dest bi dîlanê kir. Hinek wî çaxî jî dişminê Tawisî melek bûn, dişminê wî fikrî bûn çon gilî kirin. Hikûmeta Partî Demokratî ji Sinûnê hat me got Saîş hat dora wan girt û muwelidê wan vemiran yanî heke mala me qebûl kiribe şerekî mezin wê çêbûbe me destûr neda wî çaxî xelkê fikir nas nekiribû berî fermanê bû. Girtêka weke niha bav seda şebaba qebûl nekiribe wê xweşiya wan têk biben û wê xweşiya wan bila bikin û heke wî çaxî destûr davan û heta niha li gundê Êzidiya ev sal roj bi roj çêkiriban, sal bi sal çêkiriban jin gihavayê niha jin jî gihabû mafekî xwe. Niha jin jî gihabû heqekî xwe. Dê ne bi 8 Adarê û ne ne bi 8 Adarê însanê perwerde dîtîn û însanê fikrê serokatî dîtî ne têbê behwer bikî ew vê îdê fehm nakin. Niha li 8 Adarê keçên me û gencên me û wextê van karta van dikana û van şari'a wan dene saîqa dene xweyî dikana dibêjin 8 Adarê hevlika jina heye dibêjin hevla jinê çê û em jê re dibêjin jinê xwe bînin keçê xwe bînin xwişkê xwe bînin hevliye ne tiştê micareka jî got dîsa dibêjim wê rojê ba û baran bû bêgune esman qul bû hewça baran hat xîvik vegirtin. Heta li wê xîvê de hevla xwe bi rêve birin û bihar bû. Bihar bikî heta saet 11 roj baran bû saet 11 12 dest bi hevlê kirin dor heta saet 3 4 û feş kilandin. Wê ce jî me partî bû. Îro em bêhnin Partî Demokratî jî vê hevlê çêdike. Wî çaxî nehêlaniş Êzidiya re bê gêrandin. Nehê wî çaxî hêlaban û Êzidiya ew peyv û galgal dîban kertê berî fermanê Êzidiya xwe nas kiribê, kertê fermanê te'dipê nebûbê. nehêlan wî çaxî û heta nuha jî ew hefle di Şingal de berdewam e. Her sal ew hefle çêdibê. Par şehîdên me hebûn, par ji ter xatira van fermanda çênekirin. Her sal heka çê jî nebê her karik ji qebelî wê heflê wê rojê her karik çêdibê. Heka meş çêbûwe û heka civîn çêbûwe û heka hefle çêbûwe û heka çi tişt çêbûwe taba wê rojê û serhildana jinê û serketina jinê û diyar xweyakirina jinê dinyayê de diyar bûyî nayê windakirin. Heka jin nebê jiyan nabê. Heke malika bêjin bê êk rojê du zarokê wê malê de ben û bavê wan hebêk dehce daka wan nebê însanê nikarê çê wê malê. Çiş firaqê qirêj û çiş hidûmêr qirêj û çiş mala pêk de hatî û heta em nikarin nankî xwe çê bikin. Heke kî bêje û nebêje û dilê key xweş bê nexweş bê jin jiyan e. Jin hemû tişt e, jin dak e. Heke jin nebê bêyî jinê jiyan nabê. Û heta nuha jî miletê me yê zî çavê xwe girs nekire, guhê xwe venekire, kesik bê jinê jiyanê nake. Jin û mêr hev du temam dikin. Û ez dîsa serketinê ji miletê Êzidî re û heçî dost û xêrxwazê miletê Êzidî em serketinê jê re dixwazin û ew însanê ev fikir dayî me nêva çar dîwara de û ev roj ji me re Ji me re diyar kirî em serketinê ji wî şexsî re jî dixwazin û em bêjin ev roja serokatî jî pîrozî bê û hemû şervanê çiya jî pîrozî bê û wan gerîla jî pîrozî bê û hêviya me Xwedêya heştêya Adarê serketina wan gerîla bê wan însanê ê ber sîngê dijmin sekinî serketina wan bê û rêz û silavê me ji me re heyne te em îda me pîrozî dikin û serketin ji we re jî û em dibêjin bijî Serok Apo, bijî berxwedana jinê û jin jiyan azadî.